به مشاره دگل برز جمعه ایشتن جگیر سروک پارتیا پیشروشه و پارلمانتار بره یه آک پارتیه جه انقره امی گوتوبیش بکن برز جمعه ایوالباش رو بخیراتی جبو کردستان 24 اف نزیکتیا دنابرا هدف و آک پارتیه دوان چند روژن داویه دا تیدیتن چاوا دنرخینن؟ Evet, öncelikle Kürt halkları noktasında destpêkê em dixwazin bêjin derbarê mafên Kurdan da kîja partî gav bavêje em piştevaniya wan gavan û hevdîtinan dikin. Divê hemû aliyan re hevdîtin hebe. Partiya Siberojî ji di nav de divê ne tenê yani mafê Kurdan ne tenê girêde yek partî nabe HDP jî tenê wek muxatab ji bo çareseriya pirsa Kurd weregirtin. Di nava partiya Siberojê de wek min sedan kes jî hene Kurdin em mafê Kurdan diparêzin lê baweriya me bi desthilatê naye. Ji ber ku berê Birêz Erdogan gotibû evê pirsgirêka Kurd çareser bikin û mafên Kurdan bidin. Lê niha Birêz Erdogan bi xwe bûye astengê herî mezin li pêş mafên Kurdan. Gelek qeyyûm hatin danîn. Dîsa tîfaqeke wan bi MHP re çêbû hemû şaredar bu hemû şaredaran qeyyûm hatin danîn piştî hevpeymanê wan li gel MHP. Eger di sibê rojê da proseyeka wiha ket holê hîn weke Parta Paşerojê wê piştevaniyê piştgiriyê bidin proseyeka wiha ya çareseriya pirsa Kurd li Tirkiyeyê? Helbet em ê piştgirî bidin. Duwarê mafên Kurdan da duwarê perwerde zimanê Kurdî da dîsa danîna qeyyûman da dîsa rakirina parêzbendiya parlamenteran da Partiya Siberojê ev mijar hemû xistine biryarnameya xwe derbarê pirsa Kurdan da AK Parti hevdîtina me tu hevdîtina me qebûl nekirine lê ew MHP Erdogan û Bahçeli li gel hev dicivin û li ser pirsgirêkan en çareyan pêş dixin ev tu çare bi xwe re nayîne. Dîsa dest bi qedexeyan kirin dîsa dema desthilata wan de parêzbendiya parlamenteran hat rakirin hatin zindan kirin dîsa qeyyûm hatin danîn û mafê tu mafekî Kurdan dibin garantiya destûrê de nîne. Ji ber vê yekê siyasetmedarên Kurd parlamenterên Kurd derbasî Partiya Siberojê dibin. Tamam. Beriya niha parlamentarekî AK Partî gotibû pîwîst e di niha da proseyeka wiha da kevît holê mebestawî ku çareserkirina pirsa Kurd e di navbera AK Partî û MHP da. Gelo ev tinê sloganin yan jî rastiyek ji bo vî babetî heye? Em hêvî dikin pirsa Kurd çareser bibe û hemû pirsgirêk proseyeke çareserî dest pê bike. Di mijara Elewiyan da pirsgirêka Kurd de hemû pirsên bingehîn yên Tirkiyeyê de û mafên mirovan da proseyek dest pê bike. Birêz Metîner tenê niyaza xwe pakî nîşan daye. Lê ez desthelata AK Parti û MHP de ez bawer nakim Erdogan duwarê pirsgirêkên Kurd e mafên Kurdan de hestiyar tev bigere û Kurd jî Erdogan ji dil nabînin. Mehek berê Erdogan got PKK 5-10 zarokan tînin çima zarokên Tirkan kêmin.
Le em dizanin tu zarok pêncde pazda zarokên PKK nîne. Em zanin ku çawa gel bi vê gotinê hatiye armanjkirin. Ji wê demê heta neha mafên Kurdan gelek hatine bin pêkirin. Eger proseyekê çareserî dest pê bike, Partiya Siber Rojê diwarê mafên mirovan da deriyê xwe vekiriye. Baş e. Birêz Şoman, hin weke masaya şeş alî. Berdam dibêjin AK Partî yan Recep Tayyip Erdogan Kurdan dixapîne, mafên Kurdan nade, mafên Kurdan bin pê dike. Yani baş e di masaya şeş alî da jî heya niha tiştek xuya nebûye, hîn wê çi bikin ji bo Kurdan. Yani li ser çi binema wê daxwazê ji Kurdan bikin, dengî bidin masaya şeş alî, ve vê karê ji bo we biketin. Pirsa Kurdî li ser çi binema wê çareser bikin. Bernamê we çi ye? Altı farklı siyasi Şeş partiyên cuda Gelecek Partisi Genel Merkezi'nde çaremîn civîna xwe di navenda giştiya Partiya Siber Rojê de kirin. Piştî wê civînê deklarasyonekî bi 10 xalan hat eşkere kirin. Di navarokê de hatiye gotin ku diwarê nasname netewî de olî de û mezheban da divê tu cudahî nedîtin li ser bengeha mafên mirov nêzîkatiyekê hebe. Ji xwe ev hatiye ragihandin. Yani masaya şeş alî vê bi mêvandariya Partiya Siber Rojê de ev ragihandiye û ji xwe nêrîna Partiya Siber Rojê divê warê de ji eşkere. O Partiya Siber Rojê bi beşdariya hemû aliyan jî dixwaze vê pêş bixe. Heş ne zalale, bernamê hewe jî ji bo Kurdan ne zalale. Lê hin weke masaya şeş alî dijî vê sloganê ne yek dewlet, yek xak, yek ala, yek ziman, heng dijî vê sloganê ne? Altılı Masa adına Gelecek Partisi Ez nikarim bi navê Partiya Siber Rojê masaya şeş alî biaxivim lê Partiya Siber Rojê ev nêzîkatiyan hemû em dibêjin hemû netev û hemû ol û bê cudahî bire nêzîkê hev bibine. Hebûna me di masaya şeş aliyan da biyo awayê di wê masayê de hatiye qebûl kirin. Em hinek hestiyariyên wan li pêş çavan digirin, ew jî hinek hestiyariyên me li pêş çavan digirin. Baş. Li vê dawiyê Salaheddîn Demirtaş zindanê bi firokeyeka taybet çûne xweşxaneyê sera bavê xwe de. Yani mebest û meseca desthelata dadweriyê bêjin çûn ev di desthelata dadweriyê de û çi mesecek gehan, çima divê tewqîdê de Salaheddîn Demirtaş di zindanê de bi firokeyeka taybet çûne xweşxaneyê sera bavê xwe de. Yani dixwaz çi peyamekê bigihînin? bir kere Sayın Demirtaş Yekê em bêjin Birêz Demirtaş siyasetmedar e bes ji hêla desthilatê ve hatiye zindan kirin û hê jî dozên wê berdewam dikin û digel ku dadgeha bilind biryar pesend nekirine ji hê jî di zindanê de. Ji ber nexweşiya bavê wî ji Diyarbekirê bo Diyarbekirê hatiye veguhastin ev mafekî yasayî ye. Ev mafê yasayî ya girtiyan e em jî piştevaniye vê dikin. Ev ne tenê ji bo Demirtaş mafê hemû girtiyan e lê divê derê tê fêm kirin hê berê Demirtaş ji hêla PKK û KCK ve hatibû dûrxistin hatibû reşkirin. Niha AK Parti dixwaze bi rêya Demirtaş peyamek bigîne dengderên HDP dengderên Kurd. Baş e. Em ê daxuyaniyên wan daxuyanên Demirtaş bibîne û piştra baxin. Baş e. Hin divê baweriyê dane Demirtaş piştevaniya masaya şeş alî bike? yani bizler
HDP için bunları söylüyorum. Em ji bo HDP dikarin bêjin ji ber ku Demirtaşî di nav HDP de hevserokatiya wê partiyê kiriye. Beriya ku masaya şeşalî were damezrandin HDP bi heft partiyên çepgirên Tirk re hevpeymaniyeke nû damezrandin. Piştî van masaya şeşalî hate damezrandin. Lê daxuyaniyên me duwarên nasname û olanda hatiye belavkirin û em dibêjin HDP ne dijî masaya şeşalî. Berez çûma îşten cêgirê Serokê Partiya Pêşerojê û parlamenterê berê yê AK Partiyê ji Enqereyê digelîbû gelekî spas.